Em derbasî Hesekê bibin, bizanibin rewşa ewlekariyê li bajar çawa ye. Ji Hesekê hevkarê min Ekrem Salih li gel min e. Ekrem dîsa alozî di navbeyna hêzên asayîşê de û milîşyatên berevaniya niştimanî. Rewşa ewlekariyê niha li bajarê Hesekê çawa ye agahdariyan ji te werbigirim Ekrem ferm. Cemal ji xwe alozî ne îro derketiye berdewamiye ji aloziya ku ev dikeve roja xwe ya şazdemîn de. Lê îro bi awayekî geş û berçav ev alozî û pirsgirêk di navbera her du aliyan de hene. Ew jî bi sedema daxwazên rejîmê û vexwendina wan ji xelkê û alîgirên wan re bo derketina xwepêşandanan dijî Rêveberiya Xweser, Hêzên Asayîşê, Hêzên Sûriya Demokrat de ku hewldanin jî hene li ser zimanê Rêveberiya Xweser dibêjin ku pêxistina fitneke Kurdî-Erebî li deverê rejîma Sûriyê bo yekê di heftê de. Niha li paş min çarkoşeya ewlehî ye. Rêbenda rejîma Sûriyê diyar e. Li vê devera ku niha ser ekranê Kurdistan 24 bi awayekî zindî diyar li vir rejîma Sûriyê xwest ku xwepêşandanekê derxîne. Lê hejmara ku di xwepêşandanê derket ne li gorî xwesteka rejîma Sûriyê bû. Gelek gule ji alî rejîma Sûriyê ve hat berdan li gorî dîmena ku wan bi xwe girtibû ji paş xwepêşanderan ve dîmen di dîmen de diyar bû ku rejîma Sûriyê guleyan berdide da ku asayîşê bidehfîne bi alî pêxistina şerekî di navbera her du aliyan de û kesên sivîl û bibin qurbanî lê ev yek nebûye. Li gorî agahiyên destpêkê Cemal ta niha kesek hatiye kuştin di encama aloziya ku îro derket navbera her du aliyan de lê heta niha jî cêderek ji me re ev yek red kir lê heta niha rastiya wê çi ye gelo bi rastî yek hatiye kuştin ya na em nizanin û agahî jî hene ku sê kes birîndar bûne. Va hêzên rejîmê diya diyar in ser şaşê xuyanî dikin lê het niha rewş aram e tu pirsgirêk tune lê her alozî û pirsgirêk di navbera her du aliyan de alozî hîn jî berdewam e. Hêzên asayîşê tevahiya deverê dorpêç kirine. Nahêlin tu otomobîl derbas bibin. Tenê du nexweşxaneyê di hundirê çarkoşeya ewlehî de hene. Eger ne kêseyeke ambulansê be yan bi lez be nahêlin ku kesek derbas bibe. Ev ji heyama çend roja ve ku ev dever bi temamî hatiye girtin. Hêzên asayîşê nahêlin tiştek derbasî vir bibe. Wek dorpêçekê ser rejîma Sûriyê çêkiriye. Rêveberiya Xweser dibêje ku ev yek ji encama fişarên ku rejîma Sûriyê bi ser Rêveberiya Xweser dike, her wiha li derdora Şehba ku nahêlin welatiyên Efrînê yên Kurd tu liv û tevgerê bikin û hemû dima di kampên xwe de asê bimînin, ew jî dibêjin li vê derê pêwîst e rejîma Sûriyê di çarkoşeya ewlehî tenê de bimîne. Her wiha daxwaz dike ku ev kiryar û pirsgirêkên ku hêzên berevaniya nîştîmanî ango Dîfa El-Wetenî ew jî mîlîşya ku bi ser rejîma Sûriyê ve ye kiryarê xwe rawestîne dijî welatiyan ji ber ku welatî gelekî dilgiraniya û aciziya ji vê hêzê dikin ji kiryarê revandinê û hin û diziya xaniyan taybet li bajarê Qamişlo jî li taxa Hilko Çendîn caran hewldanên van çekdaran çêbûne bo dizî û talaniya malan. Bi her hal niha li bajarê Hesekê ev kolana li wek li paş min diyar ya çarkoşeya ewlehiye ya rejîma Sûriyê. Tevî bangek ji rejîma Sûriyê hebû ji ber rewşa keş û hewayê demjimêrên sibeha baraneke xurt hebû, bahozek xurt hebû, bakî seqem hebû. Vexwendin hebû ku êdî were paşxistin ew xwepêşandan lê xelk derketin ji xwe Ekrem min dixwest ez bizanibim tu niha ji Qamişlo derbasî Hesekê bûy. Gelo rewş li Qamişlo çawa bû tu alozî di navbeyna hêzên girêdayî rejîma Sûriyê û asayîşê de derketin îro? Cemal ji xwe ez wek te amaje pê kir ez nuh gihiştim bajarê Hesekê ez ji Qamişlo dihatim lê tiştek çê nebûye li bajarê Qamişlo heman rewşe devera taxa Teya ku xelkê wê xelkê nişteciyên Ereb in alîgirên rejîma Sûriyê ne ew tax bi temamî di bin kontrola rejîma Sûriyê de her wiha çarkoşê ewlehî bi temamî hatibû dorpêçkirin derbasbûn û derketin jê û lê qedexe bû. Lê heman alozî hebû tevî bangawaziya rejîma Sûriyê bi derketina xwepêşandanan li taxa Tey li taxa Tey li bajarê Qamişlo kesek derneketin. Hin agahî hene ku hin spiyên hin êlên yên alîgirê rejîma Sûriyê hin serokên êlan yên eşîran Berê xwe dan hêzê Rûsî ji wan daxwaz kirin ku çareseriyekê ji vê rewşê bibînin. Wateya wêne ku Rûs arî wa bikin dijî rêveberiya xweser. Lê diyar e Cemal ku vê carê rêveberiya xweser rişt de bi çareserkirina vê pirsgirêk û aloziya di navbera xwe û rejîma Sûriyê de û bi tunekirina hêzên berevaniya nîştîmanî ya ango Dîfa El-Wetenî ku ew mîlîşyak bi ser rejîma Sûriyê ve gelek alozî û pirsgirêk ji xelkê re derxistine. Ez vedigerim cem te Cemal, ez niha bajarê Hesekê me û heta niha jî rewş aram e, tu pirsgirêk niha tune ye. Belê, hevkarê min Ekrem Saleh li ser dawî hûrgiliyên rewşa bajarê Hesekê ku alozî di navbeyna hêzên rejîmê.